Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqa yê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin. Xwedê ji we razî bê. Ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Where are you from? Buyurun. Nerelisiniz? Sen Türkmüşsün ya. Ben seni Arap zannettim. Ben Kürdüm. Ben Kürdüm. Fakat Ha Türkçeyi de biliyorum. Kürdüm. Ha. Oo Sen iyi nerelisin? iyi. Ben Nerelisin? Sivaslıyım. Ahlen ve sehlen. Ben de Mardinliyim. He iyi. Evet. Buyurun. Sormak istediğiniz Ne soru var yapıyorsun mı? amca? Hayat nasıl? Allah Allah. Sağ ol. Ba, iyidir. Sen nasılsın? Nöbete Navimin Mala Abdullah el Kurdi. Navete çiya. Abdullah. Emirhan. Navete çiya. Emir Khan. Emirhan. Serçavan. Türkiye'de yaşıyorsun. Ben Mardin'deyim. He Mardin'desin. Korona var mı ya orada? Nasıl? Korona korona. Ya, elhamdülillah korona yoktur. He, Ramazan ayı Yok. mübarek olsun bu arada. Sağ olun. Senin de mübarek olsun. Sağ olun. Sen oruç tutuyor musun? Oo, Tutuyorum tutuyorum. Aferin, aferin. Namaz da kılıyorsun. Aa kılmıyorum ama başlayacağım yani. Bravo. Duaları bir Başla falan bir başla. Hemen, ezberleyeyim. hemen, hemen namazını kıl. 7 Aynen aynen. yaşından itibaren namaz kılman gerekir Aynen diye. aynen. Evet, namazını kıl. Evet, buyurun sormak istediğin dini soru var mı? Valla çok yok ama. He bu arada ben sana bir şey soracaktım. Böyle hani Sor. sabah kalktığımızda dişimizi falan fırçalıyoruz ya. Onlar orucu falan bozar mı? Evet, evet, diş fırçalamak orucu bozar. O macun, o tadı, o şey boğaza gidiyor, o oruç bozuyor. Pekala boğaza falan gitmese. Ya Yutkunmadık falan. mümkün mü ki o macunun tadı mümkün mü ki gitmesin? İlla gidecek. İstersen istemesen de gider. He tamam anladım. Evet. Emir Han sana bir soru sorayım ben. Buyur. Bize kelime-i şehadeti söyler misin? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aferin, aferin. Manasını da söyler misin? Rahman ve Rahim olan adıyla eee, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Aferin. Allah şehadet ederim yani kalben inanıyorum ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. İlah demek Evet. yani onun emir ve yasaklarına itaat edilen kişi demektir. Sadece Allah'ı ilah kabul ediyoruz. Yani sadece Allah'ın emirlerine, yasaklarına, kanununa ve anayasasına itaat ederiz. Allah'ın yasalarından başka, Allah'ın emir ve yasaklarından başka, Allah'ın kanun ve yasalarından başka hiçbir kanuna, nizama, emir ve yasaka teslim olmayacağız, boyun eğmeyeceğiz. Sadece Allah'ın emrine itaat edeceğiz. Manası budur. Ve yine şehadet Evet. ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Evet. Hepimiz. Ha, oldu. Ne oldu? Aferin, aferin Emirhan. Geldiğin için teşekkür ederiz. Başka sormak Ben istediğin teşekkür ederim. soru? Evet. Emirhan, sen oyun oynuyor musun o PUBG oyunları telefonda? Ya telefonla oynamıyorum da bilgisayardan falan oynuyorum. Ya fark etmez. Bak o oyunlarla zamanını harcama. Oyun oynama. Zamanını o değerli, kıymetli zamanı oyun oynamakla geçirme. O PUBG hiç oynama. O PUBG O esrar ve PUBG falan eroinden yok de zaten. ha, PUBG oynama. Tamam mı? Tamam. Ha, daha iyi de Allah rahatlık versin. Allah'a emanet Sağ ol. olun, teşekkür ederim. Tekrardan görüşürüz. Sağ olun. İyi günler. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, hevalê ilim. Dibê ma çawa ew bikim? Hevalê ilim, canî yayîna xwe veka. Ez te bişopênim. Hevalê ilim. Hevalê ilim. Canî yayîna xwe veka û li wê dê ji min re bişêne. Ji min re bişêne. Amin. Wala Maghrib saat çendaye nizanim gelî temaşe vana. Allah ji razî be. Aleyküm selam Seyda Feyzullah. Allah ji razî be. Selam aleyküm mala. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Xeyratî. Xuda ji razî be hûn çawa baş in? Baş in. Ehlen ve sehlen. Roja ser xêrê be. Xuda ji te razî be. Xuda ji te razî be. Çawa yî tu ji ku de yî? Ez ji Batmanê me xalo. Batmanê ez jî ji Mêrdînê Kerboranê Xelîlayê me. Ez ji Batmanê me li Îstanbulê me. Heval ehlen ve sehlen. Belê belê. Kerem ke min got pirsê te hene pirsê te. La pirsa min ev e xalo. Ku ev êgan bi rojî me. Ku Xwedê qebûl ke em bi rojî ne vêga. Erê. Ku em bi rojî em seqala xwe jê kin guneh ne guneh e xalo. Na na ne guneha. Nênokê xwe jê ka, pora xwe jê ka, yanî riha xwe jê ka ne guneha. Yanî guneh tune ye. Rojî xira nabî. Erê. Fermû. Ez jî Seyîdim xalo, ji Seyîdê Becirman im. Ser çavar ehlen ve sehlen baş e welam. Ser û çav neşê Xwedê ji razî be. Ez we'dê te teqîb dikim xalo. Baş e ser çavar ehlen ve sehlen Xwedê ji te razî be. Merhaba. Merhaba. Min got zarok bila xuya neke lê wê canlı yayına me bigirin ha. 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 Oğlum yasak yasak. Bana oyun indi. Ha, indireceğim git sana davul da alacağım git sen git. Geleceğim ben. Min got Bana oyuncak. Tamam kar. Davul. Tamam. Ha xalo. navê te bi xêr. Abdurrahim. Abdurrahim. Bi Selam zarokê xwe xalo. re ewil min got ewil bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexile. Bila zarokê te ewil baş bielmine kurmancî ji xwe wê elmine tirkî jî. Bi zarokan re di malê de bi kurdî biştexilin. Ez dielmîm xalo ez wahîn dikim. Ê pana tu bi wan re bi kurdî neştexilî hîn nabin. Ji xwe wê elmine tirkî. Elmîne jî. Lê ewil bi wan Erê re bi xalo. kurdî xeber hîç Xebera te xalo. bi tirkî xeber nedin. Ji xwe wê bielmin. Elmîne jî. Ha bi kurdî biştexilin. Tamam. E ka duruma te çawa xalo? Erê wala. Pirs ne te îdî hebin. Kerem kem. Baş e. Selametiya Xwedê ji te razî bî. Tu çi îşî dikî li Stenbolê? Tu li Stenbolê çi îşî dikî? Wala xalo naşxul îş tune. Ca çima înşaata wa. Înşaata wa paqij dikin. İşi înşaata heyecan heyecan. Bağlantı çawa xalo bağlantı? De baş e de ne? Baş e elhamdülillah selametiya. Min got êdî kerem ke min got pirs ne te îdî nebin. Naxwe xatirê te belkî neke. Ser çavê moxir ve xalo wekilê silava be. Ana zindî. Xatirê xalo wekilê silava be. Bi zarokê xwe re bi kurdî biştexilin. Kurdê ku di nav ereba de ne ne hewce bi zarokê xwe re bi erebî biştexilin. Kurdê ku di nav tirka de ne ne hewce bi zarokê xwe re bi tirkî biştexilin. Kurdê ku li Ewropayê ne ne hewce bi zarokê xwe re bi zimanê wê de biştexilin. Ya ewil kî li ku dê bê ewil bi zarokê xwe re bi wî zimanî biştexilin. Wê zarokê we ji xwe wan biemine tirkî, biemine erebî. Lê belê ku hûn bi wan re di malê de bi kurdî neştexilin, naelimin. Ew zarok dimênine yek ziman. Ew zarokê we wilo dimênin. Lê ku te bi tirkî pê re xeber da ji xwe dielmê tirkî jî dimênin. Û wê bielmê ew kî her du zimanê wî çê dimên. Belê gelê temaşevanan. Rast înterneta me zeyîf e cana disekinê. Belê gelê temaşevanan. Baş im. Amîne serçavar ahlen ve sehlen. Hevalê Qadîr serçavar ahlen ve sehlen. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Erê. Kerem kinê got qemera ji me re bişênin bila kerem kê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Xêr hatî. Tu çawanî, tu baş î? Vay. Xwedê ji te razî bî, rehmet lê bavê te. Tu çawanî, tu baş înşallah. Gel elhamdulillah em pişkê ma nîn pişkê em birçî ne ama moralê me bi cî ye elhamdulillah baş e. İnşallah. Allah hindik ma. Bu hindik ma. Seyda tu çawa tu baş înşallah. Kudey. Kudey. Ez Hezexî me bira. Ser çava. Hezex, Hezex ez ban. Baş e, ser Kude. Nava Hezexê. Kîjan gundê Hezexê? Nava Hezexê ya. Ser çava ehlen ve sehlen. Ez jî Xelîl ama. Nava Hezexê me niha. Ser çava. Seyda em canê goda te dikin xeberim jê. Niha Seyda zaten izna te bî ez ê çend bersiv na te bikim. Kerem ka. Niha Seyda maşallah zimanê te fesîh e, xelk jê fam dikî zaf xweş e. Yani keyfa min xwe jî jê re tê. Heta maliya min jî carna dibêjî kayî Seydayî bîne ez ez godayê bikim. Wele dibêjî yani. Ve Seyda niha mesela tevessül etmek. Yani niha hin Vahabî hene bêjin tevessülî mo dua bixwazî şirk e haşa. Tu heqê wê de çi dibêjî birê min? Ya vega şirk çi ya? Got tu rabê hewara xwe dîrek men tu bigihînî hinek însanekî tiştekî xeyrî Allah Teala pêwere bi hewaran va. Mesela tu bê ya filan kes o. Ya mesela filan însan, filan şêx, filan alim. Dîrek men were bi hewara min va ev ya guneh e ya bake Xwedê. Derdekî te, nexweşîke te heya bê bila Xwedê Teala min şîfa bike. Ya ya Rabbî min şîfa bike. Nê got bê ya filan kes were bi hawara min ve ev ya bi wî şiklî bê guneh e yanî ev kêr nayê. Erê. Ne, Nê got bê ya Rabbî min na ya seyde Rabbî me min bide dibêj tu ne xatirê mesela ya Rabbî tu bi xatirê filan kes mesela navê te bi xêr navê te bi xêr. Navê min Ömer e, Ömer. Navê min Ömer. Ya el ba xwe mesela ez bê Ömer inşallah insanekî salih e qenc e. Ez bê ya Rabbî tu min bidê xatirê Ömer tu min şîfa bike. Ya Rabbî tu min şîfa bike tu min bidê xatirê Ömer tu guneh di vir de nîne yanî. Mesela Pêxember aleyhissalatu Ya Rabbî tu bi xatirê Abbas bike tu baranê bidê ma. Yanî tişt nabê. Yani temaşevana ana dinan, ba yekî behsa dinan. Xwîn ji ber goştê dinanê miho werê rojê xira nabê. Bila wê xwînê neda qulpênê. Heta jê werê bila neda qulpênê rojê xira nabê. Lê got qestîka da qulpênê rojê xira dibê. Hevalê Osman Xwedê Teala selametiyê şifayê bişêne. Normal e wê moyê birçî bibe yanî xêra wê jî heye. Normal e wê moyê birçî bibe yanî xêra wê jî heye. Normal e wê moyê birçî bibe yanî xêra wê jî heye. Parve bikin vê weşana zindî ji hevalê Hevalê Mustî kerem ke were weşana Hevalê Mustî kerem ke were weşana Hevalê ilim min ne min tu qut kirî te xwe qut kir. Hevalê o zimen taqîpçiyê te got hezar bin dikarî werî ne hezar bin wala nêzî hezarî jî got careke bû bê hezar temam. Seyda çay baş î Seyda. Baş in can sabê tu çawan î? Mesela xecan te ez Kurdî bişexliman Tirkî an Almanî te çi divê? Name Kurdî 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 her wext Kurdî. Seyda tu ji ku yî Seyda? Tu ji ku yî? Tu ji ku yî ji ku? Kerboran. Ser sa Seyda. Tamam hevalê Osman kamerayê bişênim. Bikeve canlı yayına xwe de. Hevalê Osman canlı yayına xwe veke. Erê, hevalê Osmeno. Tu canî yayîna xwe veka. Hevalê Elim Umer. Merhaba Seyda, tu çawan î? Dengê min tê Seyda? Tu çawan î? Seyda tême destê te. Ez İstanbulê me. Ha ji me re wala 15 deqekek 15 deqekek maye ji fitarê lê wê hê gelek maye. Ê wala ê me hêja zav maye rast e. Dengê te jî zav nayê Seyda çima nizanim ha dengê te zav nayê. Maya interneteka Got Seyda. Wala dengê te zav nayê yaw. Jê ji te zav fêm nakim. Dengê te zav kêm tê kêm. Arê wala nizam çi bikim. Arê niha deng çawa ye? Tu çi dikî Seyda tu jî tu jî birçî nebûyî? Na elhamdulillah ez birçî nebûma. Wala tu jiyatî maşallah ha. Belê Xwedê ji te razî bîn. Ez birçî nebûma. Baş e. Seyda ke ji me re tağut bêje xêrê xwe tağut. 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 Tağut heqa ku her tim em bêjin. Tağut ê naxwa. Deng deng çawa ye deng? Niha dengî çawa ye? Wala dengê te zaf kêm tê. Ya ji wan izleyiciya re jî bêje. Di weşanê de Got di do em çê dikin deng kêm dibe. Tu dixwazê na xwe ji weşanê derkeve ez ê taxûtî bêjim bila dengê min xweş werê. Ê baş e Seyda. Bî de ewk jî bêje xêrê xwe. Ev şêx mêxê menzil wan dere tu çî dibêjî di heqê wan de? Belê baş em ê wa jî Tamam bêjin Seyda. inşallah. Başa başa başa. Tamam ez ji vir derkevim ez ê werim te temaşe bikim. Ser çav başa başa. Tamam ez ji vir derkevim ez ê werim te temaşe bikim. Ser çav. Enen. Vega tağut çi ya? Ew ê ku di kufrê de ji heddê xwe derbas bike. Yanî çawa di kufrê de heddê xwe derbas bike? Heddê xwe derbas bike. Yanî qanûnê Allah Teala zidî qanûna Allah Teala qanûn û nîzameke din çi zidî berê însane bidê wan qanûn û nîzama ev jê tê gotin tağut. Rabbê alemê di gelek ayetê Quranê de ji me re behsa tağuta dike û dibêje ku wan red bikin, înkar bikin û bibin kafirê bi tağutî. Mana kafir yanî red bike û înkar bike. Û alim jî şêx bin. Li hesabê hinek kesa biştexilin hinek ayet û hedîsa veşêrin ji wan re nayê gotin alim ji wan re tê gotin bel'em. Alim ew ê ku warisê pêxemberên aleyhissalatu vesselam ayet û hedîsa bê sansor û bê meqes û bê embargo hemiya têne ser ziman û dibêje. Ya ku mo serê xwe bişwê ma rojî xira dibe yan na av herê guhê mo. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawa yî Seyda? Baş im can sabê Xwedê şadî. Hûn çawan? Hûn jî baş in inşallah. Sağ be Xwedê ji te razî bi. Çend car e ez ki werim yayînê te qey tu min taqîb neke ez nika werim yayîna te. Va vê neqlê çêbû. Navî de min tu keş fedê dî mîstek serşan. He belê belê. Ser çavan e tu ji ku de yî? Çima û çima wilo çêbû? Sirûm rojiyê xira dike yan na? Ya vêga hinek alim bêxira dike hinek bêxira nake jî. Lê ya baş mû li xwe nedê. Ya jin û mêr hevdû maç bikin rojî xira nabe. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çawanî Seyday ben? Başım can sabi. Çawanî? Başım her hebî gelek spas. Neşte lazım. Tişku deyim. Ez Diyarbakır'ım. Seyday min. Kudan Diyarbakır'ın? Ez êhla Licê me. Ser çavara an jî ji Mêrdînê me bajarê Mêrdînê. Bajarê Mêrdînê ser çava ser çara. Neş ehlen ve sehlen. Neş taraf. Ew Xwedê ji te razî be Seyday min. Kerem pirsê te hene? Me Seyday min pirsê çawa mesela? Seyday min ez îşte tiştekî pirsim. Kerem pirsê te hene? Henek henek insanê me dibên PUBG heram e henek dibên ne heram e. Ya vêga PUBG lîstika wile ku însan zamanî wî hemîkî tiştê pûç û kelevacî de derbas dike weke esrarê û êro û heme kulê wî çê ser kuştinê û zamanê xwe hemî tê de winda dike eynî weke esrarê weke eroînê xwe tê de winda dike zamanê xwe yî bi qîmet hemûka xerc dike guneha. Belê. Fam kir Seyda min. Erê wala. E ba pirsine te dî hene? Wala Seyda min pirsê min ê dinya min tiştekî ji te pirsin ji bîra min çû yaw. Neka bêjim. Gewere heşê min ez ji te bipirsim. Tamam Seyday min li xwe ana baş wêze. Baş van interneta ma îro zeîf e nizam çima baş Gelê temaşevan wala interneta me zeîf e. Ama ka me weşanê qut bikin hûn bê çi? Mala we tev dava? Belê gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnterneta me zaf zeîf e kêm e nizam çima çi bela wê ye. Mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê. Em nikarin mêvana qebûl kin.